Dijderketina şer û neçûyîna leşkerî ango redkirina wijdanî li Tirkiyeyê jî wek arîşeyeka hukukî derdikeve pêş. Di meha Hezîranê 2019 da li Tirkiyê qanûna leşkerî ya nû derket. Di vê qanûnê da ciyê redkirina wijdanî herçiqas tune jî peymana mafê mirovan ya Ewropayê ku Tirkiye îmza kiriye ew ê eleqedar dike. Ana li Tirkiyê bi sedan kes naxwazin biçin leşker û bi redkirina wijdanî xwe diyar dikin. Ji van yek kesî Bülent Bektaş e. En can yakıcı. Şer canê me hemû mirovan dişewitîne, ji bo vê jî encama şer em hemû baş dizanin. Di jiyana me de bandora şer gelek e. Ez bi xwe dijî şerim û kesekî anarşîstim. Min dema zanko li Amedê xwend ev yek baştir dît. Di redkirina leşkeriyê de evane hemû li ser biryara min bandor vedan. Redkirina wijdanî li qada navnetewî wek mafekî mirovî tê hesab kirin. Lê Tirkiye her çiqas peymana Ewropayê îmza bike jî kesên redkarê wijdanî bi çavekî baş nabînin. İş alanları, vicdan redçilerim. Ji bo kesên redkarê wijdanî qada kar gelek teng e. Gava bixwazin di saziyeke dewletê de kar bikin, şertê leşkerkirinê dixwazin. Bi nivîsekê ev qad bi giştî têde tezkirin. A rastî li Tirkiye redkirina wijdanî bi awayekî din mehkûmkirina mirina sivîl e. Dijderketina şer an jî redkirina wijdanî mafekî mirovî ye. Komeleya mafê mirovan îhadê jî bi nefsî çav temaşe dike. Rêveberiya navendî ya îhadeyê Nilay Narman vê yekê wiha dinirxîne. Anayasaya aykırı bir şekilde Kanûnên ku dijî zagona bingehîn hatine derxistin mafêretkirina wijdanî napejirîne lê bi vî jî namîne gelek cezayan jî dide. Anniha bo biryarên gelek dadgehên heremî li dadgeha mafên mirovan ya Ewropayê hatiye serî lêdan. Dadgeha Ewropayê jî di vî warî de gelek biryarê erenî dane û Tirkiye di vî alî de mehkûm kirine. Li Tirkiye leşkerî kirin wek delaleta mêrantiyê tê dîtin. Ji bo wî jî çûyîna leşkeriyê berî her tiştî qebûl dikin û ev yek bi qanûnan jî tê parastin. Eyüp Demir, Deng Amerika, Ankara.